Bismillahirrahmanirrahim. Birayên ezîz, di vîdeowa 24ê de me behsa reddê dikir, reddiye temam nebûbû. Em di vê dê de înşallah mesela reddiye jî temam dikin. Dema ku kesên mal li ser wan red dibin ji sinfekî zêdetir bin. Em di nexwe de dine ve zewcet heye um du birayên ummê hene ev ji sinfekê zêdetir in. Em ewilê mesela zewciyetê çêdikin ji çarê digirin yekê din zewcetê û ev sê hene bêxweyî dimînin vê erdê. Em radibin ke meselekê ji kesê men yureddu aleyhim re çêdikin. Wextê me mesele çêkir mesela wa şeşan e. Em yekê didin ummê re lewra şeş yeke behra wê em di wê didin du birayên ummê jî yek û di du bû sê. Em mesela wa şeşê dest pê dikin lê belê em sê va wa dikin sê qet. Ev e yek û ev e didu. Ev e red û ferdê we her du bûn ev. Em dev ji vê mexrecê het berdin. Vêca mesela piştî giha vê dê lazim e camîe çêbê. Mesela we ji çendê safûy bû? Mesela we ji sisiyê safû bû. Mesela we behra we çend mayî bû ji mesela zewciyetê sisê mabî. Navbeyna vê siyê û vê siyê de çi heye? Navbeyna vê siyê û vê siyê de mumaselet heye. Qaîda me çi ye dema mumasel bin? Em camî, em mesela zewciyetê serrast dibin dikin camî. Me mesela zewciyetê anî danî vê dê. Me ev berê hene bir êxistin bin de û mesela me safî bû çû. Di vir de birayên ezîz zewcet heye, uxta şeqîqe heye, uxta ebê heye. Zewcet çayê behra ye, me mesela wê ewilê girt. Me yek dayê ma sê li erdê, ma sê nelek vekirî. Me mesela zewciyetê çêkir, şeşe em dest pê dikin. Wextê em nîvî didin uxta şeqîqe yekê didin uxta ebê dibê çar. Şeşa me dest pê kir, me mesela me bû çar. Me dev şeşê berda, em ê bi şeşê girin. Vêca niha em fedikîn vê çarê û vê siya behra wa em fedikîn mubayinê hebin. Dema mubayin hebin, mubayenet hebe qaîda me çi ye em eslê her du mesela li hevdu der bidin. Eslê vê meseleyê şeşê dest pê kir hat bû çar, çar cara çar bû 16. Manî me wextê malê çêkir me ev siya hebir danî vê dê û me ev çara hinê jî anî vê dê. Ev cuz'ê sehmê ne. Em ê pê va derb din. Mesela çar cara yek bû çar. Me dev jê de berda. Em çûn wê. Sê cara sê bû ne. Sê cara yek bû sisê. Çar û neh û sisê bû 16 mesela me serast e. Di vir de birayên ezîz zewcet heye û um heye du uxtên ummê hene. Zewcet çaryeke behra wê. Me çaryeka wê mesela jê girt, me çaryekê me yek dayê ma sê. Ev sê hene lelek vekîne. Me mesela ji vayê men yuraddu aleyhim re çêkir, mesela wa şeş e. Yek me da va, di du me da va. Mesela wa şeşê bû sê. Çawa behrên wa bû sê. Piştî behrên wa bû sê, em sê va wa nakin şeş parçe, em bikin sê parçe. Ê belê pekî mesela wa sisiya hel bû. Behrên wayê mayî çend bû sisê. Wî navbeyna wê de çi heye mumaselet heye. Wextê mumaselet hebe, wextê mumaselet hebe em mesela zewciyetê dikin camîe. Me çar bir danî vê dikir camîe. Ev yeka heme bir vê dê, ev yeka heme anî vê dê, ev di duha jî me anî vê dê. Vêca carna mesele tesîhê dixwaze. Mesela zewcet heye çar yeke, um heye şeş yeke, du sê uxtê ummê hene sulus e. Mesela zewciyetê çar e, me yek dayê sisê ma vê dê nelik vekirî. Me mesela giya me yuraddu aleyhim çêkir şeş e. Me behrê we belav kirin bû sisê. Mesela bû sisê. Yek ji re ev siyahe û ev siyahe di navbeyna we de mumaselet heye. Me got mumaselet hebe em ê eslê mesela zewciyetê kin me camîe. Me ev çara hewanî bide kir camîe. Me yek danî bide, me yek da va û me di du da sê uxtên. Ummê. Vê meseleyê dî derdikeve pêş me. Çi ye ew jî? Ew e sê oxtê ummê û mesela wa di du. Di du siya nayê parvekirin bê qusûrat. Nexwe em ê çi kin? Ededê ruusê va sê ne, em ê vê siya henê li camîa meselê derb din. Sê cara çar bû 12. Wextê me got sê cara çar bû 12 me tesîha meselê mesela xwe mezin kir em ji xwe rehet e hêdî em ê behrê wa jî mezin kir. Sê cara yek bû sisê. Dîsa sê cara yek bû sisê û sê cara di du jî bû şeş sê û sê û şeş bûn 12 asê mesela me jî 12 ye. Em di vê dê hatin ser mijarek dî vîdeo me çendî ku kurt jî bî lê belê mesela me xilas qeda înşeallah di vîdeoa 26an de em ê vê mesela henê bixwînin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.